Ez xelkê mantiqa Rebîa me. Tabî Mîsil e. Zarokiya xwe yanî biçikatiya xwe piştî şeşê ez ê çû medresê. Her yekî seretayê heta şeşê. Şeşê ewî wextî gel ba heft yani ku êkê senewî lazim e tu tehwîl bûye an nahiya an qeza an mîsil dirust bî. Ewî wextî alem ne wek vê gavê bî şiyan nebîn seyda. Alem mecbîr bî medrese tişt. Bi sada yek ille kurê axawata yanî xudan şiyana ewat şiya biçine medresê. Da çine mîsil an da çine Rebîa an da çine zemar da bi xwe cihekî temîn ken û parê tu wana hebîn û şiyanê tu wana hebîn da li wêrê berdewamî ser karê xwe bin. Em ev êdî ez çim bo te bêjim sedê 80 not me têla medrese. Sefa şeşê were me têla yanî me ew şiyane nebîn em biçin dewamê bikin mesela Rebîa an Zemar an cihetek dî. Piştî hingê heta merhela yanî emrê min yanî mezin bî û kul û mereqa pêşmergatiyê li min dabî. Şev û roj yanî fikir û bîr û bawerê me pêşmergatî bî. Hingê gundê me hemî cihet binî kelha kelha mîra. Kelha mîra ez tişên bo te bêjim 10 heta 11 pêşmerge hebî. Pêşmerge nebî. Hema 10 11 kes bîn ez çim navê wa jî bo te bêjim ket gundê Mala Fehîm, ket gundê Hamoyê Birayîmê Mala, ket gundê Tawê Hacî Şirnexî yanî hemî 10 11 pêşmerge zêtir nebî. Ku em di wî hînî de hînî şebabî yanî fikr û bîr û bawera me şev û roj ser pêşmergatî bî. Piştî mfawda çêbîn sala 1970 mifla çêbîn di navbeyna Kurda û hikûmetê de mereqa me ew bîn bes em pêşmergeyekî bibînin em merhebayê lê bidin. Yani hin merq kul û mereqa pêşmergatî kete dilê me de. Sala 75ê 74ê Manteq rakirin seyda. Manteq rakirin ew manteqe wextê rakirin em wekû binemala me em revîn çûne Sûrî. Wextê çûne Sûrî ew çûne Sûrî ez vê derê çûme çiyayî. 74ê. Ez çûme çiyayî ez bîme pêşmergê mala Hisên Manûsê. Mala Hisên ez zivrandim got emrê te bir hindê nakevit. Hema re deybabê xwe xudan ke min gotê bi Xwedê hîn min bikujin jî ez naçim. Hindê hind mereqa Kurdînê singa min de bî. Ez rabîm mame li wê dê fetreyeka dûr û dirêj dê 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 bi wasteyî şêrve wê ve biraderê wekî te şiyan tifekê bidene min û ez bîme pêşmerge li Hîzavû pişta Zaxwe. Wextê em bîne pêşmerge ne ez gelek hevalê min ê dî jî. Fetreyek pê çû em neqlî mintiqa Ranya kirin. Wextê em mintiqa Ranya em çûne û mintiq befrê xwe Befreka yani ecêb befr vêrê he. Me'rûf e dola dola reqê me'rûf e befrê. Befr bî zivistan û serma û ewî dê hemî ser dihat. Em ela kulen waş kefta de bîn. Dar me bo xwe temîn kirin û me dar bo xwe hildikirin agirê xwe. Wextekî ji wexta em çûne cebheyê û em wecbek tandine malê istirahet. Yani bi waş kefta de istiraheta me bî. Wextê ev tişte çêbî Etîfaqê cezayek ser dihat. Sala 1975ê. Bizabit yani ze pes ez bêjim bihar bî. Ew wexte ser me dihat em berê xwe denê Etîfaqiya Cezayir şexsek hat dev me kaxezek rakir gotî em me hukmê zatî stan. Hingê seyda çi axiftin ser dewletê nebî. Federalî nebî, konfederalî nebî. Nexêr bes me dizanî em bêjin hukmê zatî. Hingî me digot bes hukmê zatî. Ji min bigire û here evraz bes me digot hukmê zatî. Federalî me nidizanî federalî çi eslan mana wê. Konfederalî me nidizanî, dewleta serbaxweyî me nidizanî, kiyan kurdî me nidizanî. Hema bes me digot hukmê zatî. Ev heqeta wê ye. Îtîfaqî ser de hat, ew yew kaxeza înat hat, ço de mesûlê me, mesûlê me rabî hinarte dîv Amir Siriye û berpirsê ewî diya Amir Fasîla pisyar ji wan kirin. Gundê babi xwe dem saqil bîne. Vêje her yek bo xwe herin. Yê biçite Sûrî, yê biçite Tirka, yê biçite Îranê, yê biçite xwe teslîmî Iraqê kir efa am e. Ji qîbelê Ehmed Hesen Bekir ve. Hingî Ehmed Hesen Bekir reîs bî ne Sedam. Sedam nayîbî wî berez. Em rabîn mewqifê me, em li êk civyan û me mişewerat kirin, me mamek hebî di gundê Brahîmê Eyşê. Me'rûf bî Brahîmê Eyşê, xwe navê Brahîm Elî ye, bes me'rûf bî bi dayika wî di gundê Eyşê me'rûf e. Wextê li menteqê tu bijî Brahîmê Eyşê herêk niyasin. Bes îhtîmala tu bêjî Brahîm Elî kes neniyasin. Ê me'rûf bî. Mamê min got wellahî ez xwe teslîmî Iraqê nakim. Ez ê biçim Îranê. Mam em biçin Iraqê an em biçin erdek dî em dê hinene dî malê xwe malê me yê revîne Sûrî got wellahî no em. Em rabin seyda em çûne Îranê. Nizanim teqrîben çar heta pênc heyva bizabit nayê çunku ev tarîxa ez bo te dibêjim tarîxeka kevn e. Wextê em çûne Îranê, Îranê heta hedekî zad da me û xwarin û av û goşt û her xwarineka hey da me. Piştî hingî çi kir? Gotî em dê we bela vekin li ser bajêra. Îran bi xwe behr e. Bajêrê tu gelek in. Ev aleme bela vekir. Hêj bela ve hindik bela vekirin û hindek jî em pê re gihan me gotî nexir em dê revin. Mamê min rabî gotî em dê revin çine Sûrî. Malê me li Sûrî ne. Em teqrîben wek ji pêkhatî Mîra, Mîsareşa, Hesina, Gergerî, kit ma tê di zaxoya jî nav me de hebîn kit kit. Em me rabî me xwe dav êk em hatine Nexede. û em çûne mintiqa Şikak. Ev e hemî bi qaçaxî Seyda Ezîz. Ji wê re em rabîn çûne çûne Wiyalê her bi qaçaxî Tirka, hidûdê Tirka û ji Tirka ji nîka me pare dane xelkekî rêber. Em birine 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 tu zanî kîrî Cizîra Bota pasa. Du pas bo me înatin û em birin. Em teqrîben 60, 70 ahal wê manteqê eded nayê te bîra min. Em birine wêrê, em birine Cizîra Bota. Bi şevê em gihandine Cizîra Bota, em birine mala Hesenê Şêx. Mala Hesenê Şêx rabîn em bela vekin ser mala. Mesen filan kes, bila deh kes henê bêne devte, gunehen rêbar in, ne ku pêşmerge ne. Deh biraha, deraha em bela vekin. Piştî em bela vekirîn bi du roja carek di mala Şêx gazî me kir gotiya la werin. Min rêberî bi we girtiye hîn dê çin derbas bin. Em rabî hatin. Em kom bîn em hatin. Piştî du roja. Em hatin Hidîdî li Hidîdî havêdine me. Hidîdî Tirka. Havêdine me û min derek xweş çot hat. Zanî herekeyek heye. Bes mewqeê me nidizanî. Em rabî paş ve zivirîn. Paş ve zivirîn pişta Cizîrê niha li geleka kûre û av lê heye û tiştê wisa em hemî nadine wêrê. Hindik aîle jî li gel me bîn. Ew aîle çavê wa lê bî ew jî çoban Sûrî zilamê wa li Sûrî bîn. Aîle mabîn asê Tirka. Em êxistine wê nalê de dê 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 rabîn şeva dî jinik ji nav me birin en zem dîkî ev terîqayeka dî birin. Bes ya me Nexêr. Şeva dîtir gotî werin. Hûn hemî zelam in û hemî jî pêşmergatî kiriye. Hûn lazim e netirsin. Hûn nizanin tirs çi ye. Em dê çin. Ha em dîtin ji xwe em dê şerîk in. Ev em çar kes in. Rêberêt me. Du li vî milî, du li vî milî. Em dê şerîk hûn xwe xilas kin. Çunku em nayne Sûrî. Hedê me we hidûd e. Sîm seyda wî wextê ne gelek asê bî. Sîma me a hindoke bî, hindik sîmê mişewik bî, ne zêdetir ne gelek asê bî bes pis û êk li vêrê yek li dera yek li dera res ta bi mewzuê wan bî cişê Tirkî bî. Cendirme. Em hatin me Got em bi ser zikê hatin dê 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 heta me xwe nêzîkî sîmî kir. Wextê me xwe nêzîkî sîmî kir yê got yê ewilî gotî gel min ber avêt hûn vêca rabin. Rabin û xwe li hidûd bidin. Çiko hûn neşin ser zikî biçin. Wala yekî berek xavên me zanî hevalê me ye û em rabîn. Pizmamîkî min şehîd bî li gel İbrahim Ezo. Ewî û kabrayek dîtir her dika ewa jî rabî harî vayê dî kir got hîn werin derbas mîna me gotî baş e te ne sîleh hene çi çi dê çi dîfayê ji me key hema tu jî were here got ne ez dê dîmayî kêm her dika gote me. Em me vay dîtir me xwe lê dam çûn kurke giyê me gundiyê me bî û jer mîra bî. Çalek li wêrê hebî seyda. Ew çale hemî sîmê zêde bî û her wesaxet lê kom bibî. Bo çî feqîrî nizanit û tirs û fîşek çawa têne me her xwedê dizan. Bes çi bî eva her çara dîfa ji me dikir. Welheq. Wextê dîfa ji me dikir ewa neşiyan serê xwe rakin. Cendirma. Hema îhtîmalen deka serê xwe nizm kiribî û teqet kirin. Ew kurikên bi wite gotî navî Xelîl e, Xelîl Heso dibêjinê, mala wî niho ya li Kelê ye. E. Ewî wisa tê bi kur bû ji tirs û ewî dî hat seyda. Xavite navî sîmî de, heta vêrî ço nav sîmî de pêyek. Piyê dî ma ji derve. Ev pizmamê min evê min gotî te nuke şehîd e Yeketî Nîştimanî Kurdistanê gel Birahîm Ezo. Ewî xwe havêtî. Seyda tu wê hesabê bike ew asin e û ma asin hemî cismî re ço vica hilkêşe. Evî qîrek kir nayê gotin. Û vica me hindî tişnîka min derre hat. Min derre hat vije bi doşkê tavête me. Ê bes berê li wêrê stara me bes ew bere bîn. Heger ne ji wa beraba panê deşte seyda wê menteqeya hudûdê Sûrî ez dibêjim te gelek ji me da şehîd bin. Elmuhim me xwe xilas kir qudretullah. Me xwe xilas kir dê û dê û dê û dê em çûne gundekî. Em gihane gundê Sûrî. Em gihane gundê Sûrî em çûne gundekî. Me gotî baba halê me setê me ev em tucar in. Zadî got we daba me avek kurû ma ma tucar û hîn mixerbit û hîn ev aleme hemî tucar in tucar yek tê do tê yanî Axivna wan a. Bila ser çava min wa xweyî kin ya leweselen yê kî din e me gom yê tirkan e. Eh, tirsa pêşmergatî me nedwîrî em xwe keşf bikin. Me çi ku me çi wez'ê Sûrî nizanî, me çi nîzama Sûrî nizanî me gotî eceben ev nîzama sibey pêşmergeyê bigirt, dê îdam kit, dê teslîmî Iraqê kit. Yanî ew wextî seyda wisa bû çim hazir bî ez jî nebî. Wala elmuhim gelek qedirê me girt wî gundî bi xwedê navê gundî nayê te bîra min. Ez dibêjim carekê Îsa behsê kir got Carodî. Ez dibêjim gotî navê Carodî ye gundek bî yê Sûrî. Wala me rabiya û kurik bira malekî mînçinka ew diyam ketnê ew strîn hemî me derxistin. Pêlav jî mabî her du pêlavî bê mane mabîn. Ji nîka me pêlaveka lastîkî bi wana peyda kiriye bo kurikî û ji nîka hindik melhem Ma ma melhem me li pê wî da û me girê da dê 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 me kurik elmuhim em çûn û hatin û hatin dibêjinê wanka seyda. Ew wanik nihaleke av tê de heye nîzîkî şar'ê am nabeyna menteqa me ya Koçerata û Dêrikê de ye. Bînatek tenê li wê dîbî. Hema malek tenê li wê dîbî serî girkî hindik hevalê me rabîn çûne wêrî gotî babo Em rêbar in we qorî daba me hindik şekir û mitalîbê me û e. Ewa jî got wey ser çava hatin nav me ew zilame hat û berê xwe day maşallah ku nef hemî ji kî ve tên. Kuro me gotî hal û mesletê me tu ne kurdî got belê wala. Kuro me got hal û mesletê me ev em em ji Îranê tên em ji ber nîzama şah revîne em bela vekirin ser çi dibêne Ser bajêra. Ji ha ji ber em ê hatîn, em hatine Sûrî, malê me li Sûrî ne. Got pa nexwe ez jî tiştekî bêjim we. Me got got xwedên hemî dê negirtin. Me gotî bû gotî nîzam pêşmergeyê bigirit û hîn bê cewaz û bê emrê hikûmetê hîn hatîn hema dê we hemiya girit û îdam kir. Bes tiştek dî ez ê bêjim we. Me got ka kerem kir. Got hizbek li vê dî heye dibijniya Celal Talabanî. Navê El Îtîhad El Wetenî Kurdistanî. Ew feqîrê Sûrî nû jî belkî nizan yeke nîştîmanî Kurdistan çi ye. Dibijin El Îtîhad El Wetenî Kurdistanê. Me got kefte kîrî çawa ye, el kîrî ye. Ma ne Kurdî ye got belê. Got li Dêrikê heye, li Qamişlo heye, li Şamê heye. Îna me gotî baş e tu çi cabê bigihînî wana? Got ez ji bo çi neşim. Seyda wî wextê alem gelek feqîr bî. Ev mator ka xwengî mator bîne matorê dutayîr. El matora xwe siyaret ew şekir û ça û harîkariya me kir jî. Elabîn matora xwe siyar hat çû meqerê me û gote wa mesûlêt me yê li wêrê. Em berê xwe dinê eve ekî digonî Ebas Şehsin Babe Şêx tu negabî Şehsin Babe Şêx birayê Şêx Îdo û kî dî Bozî Ebû Elî Ev ew her sêk hatin bi cêbekî hatin ge cêb seyare gelek kêm bî wesayîl neqil kêm bîn. Wala hatin dev me em hemî derketin ya sêk û merheba û ya hele we sehlen û em çûne destê yek û gotî bab hema heve çi jê neçûye. Şehsîn Baba Şêx bû. Got em hemî birayek in û ferqa me hemiya nakit. Îro Kurdînî nemaye. Heger em methê we bikin em bijîn Kurdînî ma yan Kurdî. Mam Celal meqerrik vekiriye, hizbik vekiriye bi navê El Îttihad El Wetenî Kurdistanî. Gotî çi Kurdatî nemaye. El çû erda jî. Vêca heger hûn bêne nav rêzê me em dê we ben û navê we nivîsin bileks em memnûn in ji we. Îna me gotî di carê mane meslekê dibêjit heta mo êk nebînit û li gel êk naxivit û nedit û nestit Tefahim çênabit. Gotî temam. Rabî seyare bo me înatin. Seyara kirê kirin. Em pê çona meqerê êketiyê li kî dê Dêrkê. Ew meqere pêk hat. Xaniyekî evê tozî evê axê teqnê evê zemanê berê du sê xurfeyek bîn hewşek bî evî malek bî îcar kiribî. Ew male bi xwe îcar kiribî. Wala em çone wê di feqîra rabî bo me hinerte xwarinê jî ji met'emê xwarina cihaz. Piştî me xwarin xwar û ça vexwar û qehwe vexwarin û cigarê xwe kêşan, êna rabî gotin me babo Şehsin Baba Şêx sicleyekî nat. Piçek muhadara bi kurtî da me. Got îro ew ê di Sûrî de bête girtin, em çin dîfaê jê bikin. Bes ew ê ne hizbî bit, em neşin çi dîfaê jê bikin. Hema Sûrî girt şê teslîmê Iraq bikin. Şên muşkileyekî bîn te sera. Bê sûc û bê sebeb. Vîca ew ê bête nav rêzê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan em dê navî nivîsin. Û yê nê jî em dê hemî dîfaî jê kin. Bes ba hikûmet ew em jî ne karbedest in. Ê na me gotî temam. Bes goyî Sûrî ne. Kurdê Sûrî na. Me îtîfaqîya li gel hikûmetê em qebîl nakin. Kurdê Sûrî na me bes em dê rêzê bi wana girin û wekû dî mihtacê me yê çi bin em harîkar in li gel wa. Ema mesele û bene pêşmerge li gel me no. Ew bila biçine malê xwe mefîne ji qîbelê 1700 ve. Hingê ne bi şer bî 1700 bî. Hindik hevalê Sûrî nav me de hebîn. Teqrîben nizam çar bîn pênc bîn nav me de hebîn. Ew dane alekî me vayê dî hemiya navê xwe nivîsî. Em nav ev em hatin nav rêzê Yeketî Niştimanî Kurdistan. Bes tarîx û roj seyda nayte bîram. Her heftê û şeşê bî bes heftê û şeşê kî şevî bî ez wê nizanim. Me em hemiyê me rabî tewqî kir. Got her yek bi destê xwe tewqî kir, me hemiyan destê xwe tewqî kir. Em çûne nav rêzê Yeketî Niştimanî Kurdistan. Em çûn berê xwe dine meqerê me hemî pêşeş pêşmerge ne û Qamişlo ez nizanim çiku hê min nedîtbî Qamişlo. Şam jî hê îşte min nedîtbî. Bes hema min Dêrîk dîtbî pêşeş heresek bîn û hema û sê çand mesolek bî. Navşêrwan li Qamişlo bî. Navşêrwan Mistefa emrê Xwedê kiriye Xwedê efû kir. Wextê em çûne li gel wana gotî hîn dê vê gavê çine malê xwe em dê we gehîne malê we û istiraheta xwe bikin piştî hingê bi deh roj dî miraceê me bikin. Elmuhim bela ve bîn vêca em hatin malê xwe seyda çawa bî malê hindeka ne li wêrê ye. Wî çûne Iraqê xwe teslîmî Iraqê kirine. Hinek jî mabîn wekû mala min wekû şexs mala min mabî. Ez û Îsa em çûne mala xwe. Em li wê teqrîben heda rojeka man alemek hate de me serdaniya me û panê em mirî bîn em sax bîn bêje. Alemek hate seredaniya me û xêratna me kirin û û me deybabê xwe dît em mirtah bîn. Deh rojeka me istiraheta xwe kir. Ez û Îsa em carek dî çûne meqerê. Û rehmetiya pizmamê me min gotî te şehîd bîye li gelê Îbrahîm Ezo. Em her sêk rabîn çûne meqerê Dêrikê. Hingê ne mektebî meqer bî. Em çûne wêrê li wê dê got babo em dê tanzîmateke ji nî kin. Wacîbata em dê girên. Mesen deh pêşmerge dê li vêrê bin yî dî bila li mala xwe bin. Her wecbê bila deh bit. Mesûlî jî hindik cara Şêx Husên bî mesûlê me. Hindik cara Bozê bî, hindik cara Elî Xan bî yê Sindî bî. Bi saxay bî. Hindik cara jî yekî di gundê Ebas Şebekî bî hege ez nexeletim. Eva mudara me dikir. Mudara me çawa yanî seyda? Xwarinek bo me temîn kirin, pare, nîvro mesen da bişte min Hamid here hinde xwarinê min saet 11. Da nivîsi da da çim sûkê xwe nanî înim goşt bî xwardemenî xedrawat bî me sûkê bira me qerê xwe tabeqçî me hebî navî nayê bîra min file bî ewî xwarina me çêdikir û ça me çêdikir û em jî tê de dibîn. Hindik cara nav şêrwan bî li gelek diguherî vija mesûl e. Evê axivina ez bo te dibêjim belkî du heyv hosa ser de çû. Heyvek, du heyv nayê bîran bi tekîd îna gotin em dê we henê ne tedrîbê. El kîrê Şamê. Em ramîn cemî bîn carek dil me qerî. Em hene pas îna pasên mezin. Em li vê dibêjinê munşe ew dibêjinê pas. Belê em birine Şamê em ededê me em gelek bîn. Û hindikê hesabî dî jî name diye hizba behsa min şeq û cemaetê hewara bû me diyan û em cemaet şuî li gel me hebîn. Bes em wek wê yeketî em ji hemiya bitir bîn. Em rabî bi çone wêrê tedrîb me li me kirin. Tedrîbê me hemî jî zipatê Sûrî bîn. Ew zipatê Sûrî tedrîb me dikirin ser Kelişinkofê, ser Hawinê, 60, heştiyê, doşkê, Gelek new'ê silahê dîtir nîşa me kir û elmuhim li mudda 40 roja em xeric kirin. Em xeric kirin Mam Celal hate dev me bo me wek vê gavê jî tête bîra min beqlewa bo me înat. Ew Hêroxan û Fuad Mesûm bî û hinek dî jî bin nayê bîra min. Ev mes'ûlê yanî hatine dev me. Hatine dev me gelek keyfa me û hindik mes'ûlê Sûrî jî li gel hatin, gel Mam Celal hatin. Bi hîmayet bi quwet nema heyala ev seyarekî siyar bî hatiye nû. Hatin dev me û îstîqbala me kirin û em çûne destê wa û helewiyat bo me înatê roja nîhayetê û gotî hîndê çine malê xwe sira Mam Celal bi şexsê xwe û got. Gundê silava gîne malê xwe, deybavê xwe. Engin sê rub'ê me işte belkî jin jî me neyna bî tu min şebabîn hînê cemaetê. Wextê em zivrîn em zivrîn babê min got ille ez dê jinê bo te înim. Gote min. Îsa jin bû îna dibîj pêşiya vê axivtin. Kes bo te bêjim piştî hingê gote min. Ez dê jin mîna min gotî ne wala hê ziya û naçaw ne got le dînim. Elmuhim jin bû mîna. Teqrîben berê 20 roj 25 roj em hal wê menteqê piştî min jin înatî na şîran carekî hate mala me. Ev axivina ez bo te dibêjim cemaetê Îbrahîm Ezûj ji pêşiya me çûbîn. Naw Şêrwan Mistefa Xwedê efû kit ya Reb. Însanek hindî tu bêjî siyasî bî. Hindî tu bêjî siyasî bî. Û yê zane bî, mezinayî jî li dev nebî. Qemîsek dikire ber xwe, qemîsek belkî ew qemîsa min nedikire ber xwe. Pantolon jî dikire pê xwe, belkî ew pantolona min nedikire ber xwe. Ew potênê Silêmanî hene ew ê spî. Ew bi destî çêdikin hewremaniya çe. Kelaş pişta wê jî şikand têxiste pê xwe de. Carekî hate mala me hate mala me gotî Ekak Hamid min gotî ya gotî min hez dikim etu siwikî ji soranî gotî etu siwikî etu hel legel min ji min gotî ez bêm xulamtiyê bo te bikim bi xwedê nayê vêca hind keniya hind keniya teb'an zanîna wî ya min wekî êk nayê gelek henî got ne min zanî ji ber çi ye tu ji hemiya biçiktir î. Evca evî wextî de ez ji gelek wa hevalê xwe biçiktir bîm. Ê sevik bîm û li ser xwe bîm ne wek vê gavê pas vê gavê extiyar bîm. Emrê min 60 sal e. Navşêrwan mihadret dane me, mihadret wî jî hemî çû mejiyê me. Yanî tesîl me dibî, tesîl şuûrê me dibî ke em em bêdesthilat in, em bêwar in, em bêdewlet in. Me jî dewletê divêt wekî hemî alemê, wekî Sûriya, wekî Îranê, wekî Tirka, wekî Iraqê me em jî me kiyanîgiyê xwe hebit. Yanî tesîr gihande me. Navşêrwan însan gelek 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 zanebî. Mirov bo Xwedê bêjit ja min şoleşindê nîne înşîqaq kir bûye goran ew cida ye. Bes wego îxlasiya wî di nav yeketiyê de piştî Mam Celal zilamê piştî wî Mam Celal Navşêrwan bî. Bo îxlasî bo yeketiyê.